Di gulana sala derbasbûyî de Amerîkayê xwe rêkeftina etûmiya Îranê vekişand û pişt re cezayên servî welatî çalakirin. Lê Yekîtiya Ewropa li ser hewlên xwe berdewam heye ku rêyekê bibîne û wê rêkeftinê ji hilweşandinê biparêze û kanalekî jî damezrîne heye ku li ser bazirganiya li gel Tehranê de berdewam be. Piştî çendîn mehên hewldanê dawî car dibe ku Îran û Ewropa her du nêzîkî armancekê bibin. Biryara îro Wezîrê Derve Îranê Mihemed Cewad Zarîf lê gel wezîrên derveyên Almanya, Brîtanya û Fransa û berpirsa siyaseta derve Yekîtiya Ewropayê Federica Mogherini li Brukselê bicive. Armanca civînê jî temamkirina dawî hirguliyên taybetin di derbarê damezrandina kanala darayiya di navbera Tehran û Brukselê de ku bi SVP tê naskirin û ramana wê karkirina bi diravekî ye ji bilî dolarî. Mekanîzma kanala SVP wê bi vî awayî be ew kompanyayên Ewropî bi Îranê re kar dikin û rastî cezayên Amerîkayê bûne. Wê ji aliyê Yekîtiya Ewropayê ve bêne qerebûkirin. Lê ev jî bi mercê ku Îran bi bihayekê kêm patrolê bişîne Ewropayê. Armanca kanala SVP ew e ku bazirganiya di navbera Yekîtiya Ewropa Tehranê berdewam be û her wiha ji bo ku rêkeftina etûmiya Îranê zindî bibîne. Biryara baregeha kanala SVP lê Fransayê be, Brîtanya jî wê karê hejmarkirinê bigire destê xwe û Almanya karên îdarî encam bide. Îran di aliyê aborî de ne di rewşekê de ye ku cihê xwasteka hikûmet û welatiyên wê be û roj bi rojê ji ber cezayên Amerîkayê û vekişana kompanyayên biyanî givaşên ser hikûmeta wî welatî û xelkî jî zêdetir dibe.